Ji Enqerê berê xwe dîne Hewlêrê bi taybet beşek ji pizîşkên Rojavayê Kurdistanê di vî demî de bêyî beramber dê nexweşan çareser bikin. Hevkarê me Zerdeş Hemê pawekî rasta xwe dê ji Hewlêrê zanyariyê bide me. Zerdeş ev demê te baş. Ev helmata pizîşkên Rojavayê Kurdistanê dest pê kirî. Çi meremek pê heye ya din jî bi taybetî jî ji bo çi demekî ev helmet û çareserkirina nexweşan ya bê beramber dê ya berdewam be. Dembaş ji van ji xwe ev ne cara yekê ye. Beşek ji pizîşkên Rojavayê Kurdistanê li Hewlêra paytext bê beramber hemî beşan pêşwaziyê li nexweşan dikin. Taybet ku niha dem em bêjin dema rewşa aborî ya gelek welatiyan aloz û lawaz e. Taybet ew welatiyên ku li nav kampan dijîn yan penaberên Rojavayê yên li nav kampan yên li nav Hewlêrê gelek Kurdên Başûr jî bi xwe rewşa wan ya aborî jî aloz e. Kurdên Rojavayê Kurdistanê taybet wekû min anî ziman beşek ji pizîşk û nojdaran wekû berpirsyartiya xwe ev tişt dane zanîn dixwazin alîkariya nexweşan bikin. Di vê derbarê de dê Doktor Mehmûd Simo wekû pizîşkekî çavan digel min be em bizanibin armanca wan û merema wan ji vê yekê çi ye. Doktor Mehmûd spas ji bo vê derfetê. Armanca wê sereke wekû pizîşkên Rojava hûn dixwazin çi peyamê di va helmeta xwe de rabigihînin bigihînin? Sereta bi xêrhatina we dikim Qenala 24 wek qenalek ew jî xwe berpirs dibîne. Ême wek Kurdê Rojava û pizîşkê Kurdê Rojava tu bi çavê xwe dibîne ke em mecmuak ji pizîşkê Kurdê Rojava ne. Em jî xwe berpirsiyar dibînin ber miletê xwe de ke ev caiha korona û ew zirûfê îqtisadî ê Kurd tê derbas dibin û xisûsen Kurdê me yê Rojava ê li kampa Dorê Kapa ne bes Kurdê Rojava jî heta Kurdê Başûr jî ew jî ew wextekî ew zerfekî xerab li derbas bin em jî xwe dibînin berpirsiyar û em amade ne xidmeta wan bikin wek çawa pêşmerge xidmeta wan kiriye wek çawa e'lamiyê me xidmeta wan kiriye em daîmen ji wan dibînin ehla û sehlan ser çavar. Doktor beş yan jî em bêjin ew doktor yan doktorên ku di vê helmetê de beşdar pizîşkên beşdar Çi beş û çi beş in, çi qism û çi qism in? Belê. Ji xwe wek nexweşxana Şîfa taybet ne, ji mêj de xwe berpirsiyar dibîne. Li ê me îro wek pijîşkê çava ê Rojava min 43 nexweş heta anha dîtine û heta saet heştî hîn em berdewam in. Kisûr cem me heye, ê nîsayê afreta cem me heye, sonar cem me heye, Doktorê Mindalan Doktor Mehmûd Oso û ew tîmê li gel wî doktorê întîce me heye Unif Hincera em amade ne heta saet 8 gê em xidmeta miletê xwe bikin. Ne bes îro tenê jî kîjan kurdekê we bi hacet bi kîjan roj bîne em cardî amade ne xidmeta wî de ne. Baş e. Di nav va de doktorê zarokan jî hene ji ber ku em gelek zarokan li vê derê dibînin. Cem me sê doktorê mindala hene, zaroka hene. Sereta Doktor Mehmûd Oso doktorekî diyar û marûf li şarê Hesekê û li Hewlêrê jî doktora Sîme heye, doktora Kewkeb heye, sê çar doktorên hene. Yanî rastî rastî xidmet. Tamam, wata hûn bi giştî nêzîkî 10 pizîşkan e, 10 doktoran e hemî beş in. Lê ew nexweşên ku seredana we dikin hemî Kurdên Rojava ne, yên Başûr jî hene, Ereb hene, tune ne ez dixwazim tekîd bikim. Li min Kurdê Rojava jî dîtin û Kurdê Başûr jî dîtin û hinek Ereb ê ê ji îro ji Hedîtha ew cem qa em di nexweş dîtin û Kurdê Erebê Humus jî min dîtin ê Şamê jî dîtin. Li cem me ew cudabûn tune ye. Xidmeta xelkê de ne. Gelek xweş, dest xweş be, dest xweş be. Belê Şivan, wek ku te dît ku doktor jî amaje pê kir, Doktor Mehmûd Simo wekû pizîşkekî çavan ku ew nexweşên seredana vê destpêşxeriyê dikin, va mubadera ku pizîşkên Rojavayê Kurdistanê pêk aniye li vê nexweşxanê ku wekû min anî ziman hemî beşan jî li xwe digire. Ji bilî Kurdên Rojava, penaberên Rojava, Kurdên Başûr jî hene. Di nav van de Erebên Sûriyê û yên Iraqî jî hene. Bê beramber xizmeta hemî nexweşan dikin. Dê heta heştê şev jî êdî nexweşên ku dixwazin seredana van pizîşka bikin yan rewşa wan a aborî ne alîkar e, dikarin berê xwe bidin vê nexweşxanê û li rewşa xwe bipirsin. Ji Hewlêrê hevkarê me Zerdeşt Hemê payeke rasta xwe zanê rê dan. Zor spas bû. Hindek behsa torên civakî bikin taybet vê dema dawiyê gelek car ez Snapchatê kar tînim. Ta ke tiştê min heye û serokê Amerîkayê ji Ewropayê ve nabe Snapchat e. Çimkî êdî Snapchatê serokê Amerîkayê ji aliyê kompaniyê ve heta hetayê hat daxistin. Ajansa France Press li zarê berpirsekê kompaniya Snapchatê belav kiriye ku heftiya borî wan hejmara Donald Trump ji bo demekê nediyar rawistan. Diyar jî kir ji ber hewlên Donald Trump ji bo belavkirina nûçeyên ne rast û li aliyê din gotarên riq û kînê ku ew jî berûva jî binemayên kompaniya Snapchat in. Ji ber wê yekê êdî wan biryara daxistina hejmara Donald Trump ji bo.